Car din silav. Kak Salih, ev zorbûna partiyên siyasî li Kurdistana Sûriye wekû Şêx gotî ev navê nan wekû hev e, armanca nan wekû hev e. Lê ev pirsgirêk çi ye? Bo bo stratejekî diyarîkiriyê xwedî bandor nîne van. Ez dixwazim hinekî vegerim şûn de. Na demê 50 û berjor de hereka Kurd hat avekirin. Ser muadelekî mantiqê de hat avekirin. Ev muadele ser esasê şerê sar û germ û ser esasê Sovyet û Amerîka bû. Heta îro hatî. Ji ber wê muadela ku li ser hatiye avekirin hereka Kurd di Sûrî di muadelakî di wê katê de rast bû ema îro jî heger ser wê muadelê biçe ew muadelekî xelet. Di gelek mewada de misal ez bînim di kîmya de gelek tetewuratê mezin hatin çêkirin, di riyadiyat de gelek tetewuratê mezin de hatin çêkirin, di avaya de gelek tetewuratê mezin hatin çêkirin. Heger ser muadela kevn hereka Kurdê Sûrî bimeşe ew hereke wê feşelê bîne. Lê tu wekû êkê ji berpirsyarên bilind in êkê ji van aliyên siyasî bernameyê we çi ye, îrada we çi ye bû? Ez dixwazim wê bidim diyarkirin. Hedef û armancê me ya yekemîn em wê muadeleyê bişkînin. Muadela ku mesleha am ser xas be. Mîsal ez bêjim. Muadelek hat avekirin li ser esasê mesleha am dijî xas be. Yanî mesleha amê Kurdistan ser mesleha perça be. Ev nerîn yê kevn dihat qebûlkirin. Ema îro heger em mesleha am li ser mesleha perça esas bigirin ew feşelekî wê bînin. Ji ber vê em wekî Kurdê Sûrî, wekî Wîfaq pêwîstiyê me bi çi ye? Em mesleheta xwe na xas ya hundirê Kurdistana Sûrî û beşên Başûr ê Rojava em wê biparêzin. Ev nahêle nahêle ku mesalihên am tesîrê li yê xas bike. Va nuqtakî muhim e, hesas e. Ji ber vê înşîqaqatê ku hat çêkirin li ser wî esasî bû. Li ser wî esasî bû. Gavekî pêşketî bû. Lê şûna ku pêşketinê bi xwe re çêbike, vegeriya wê jî ew jî muadele. Mîsal ez bêjim, muadela çi muadela Kurdistanî. Va nuqtakî di siyaseta îro de xelet e. Wîfaq, Wîfaqê Demokratîk Kurdî Sûrî yek ji fikra wê yê esasî ku vê muadelê xera bike. Heta em vê muadelê xera nekin em nikarin guhertinê çêbikin. Mîsal ez bidim diyarkirin. Niha mesleheta amê Sûrî çi de yê? Serhildanê de yê. Di isqata nîzam de yê, di guhertinê rejîmê de yê. Mesleheta miletê Kurd ê Sûrî di ku de yê? Ku em Hiqûqê xwe na qewmî di hundirê Sûrî de biparêzin û em pêk bînin. Hereka Kurd di Sûrî de ferq di nebera mesalihên am û xas de nabîne. Mesleheta xas ya xwe ya hizbî esas digire, ya am datîne alî. Belê. Em wekî wîfaq, wekî wîfaq. Belê kak Neşet, têbîniyê te çi ne li ser axiftinên kak Salih? Bi rastî yanê ev mijarekî gelekî lêkolîn ser pêwîstî yanê 50 sal rewşa hereka Kurd ketiye nav û yanê bi rastî ev nîqaşekî ber fere jê re lazim e yanê rewşekî gû xelkê Sûriyê bi geştî tê de bi rewşekî teybet zirûfên Kurd li ew beşê Kurdistanê hin zirûfên siyasetên dijman dijminên Kurdan li ser dayî meşandin. Hin şert û zirûfên siyasî yê ku her çar beşê sê beşê Kurdistanê din tê re derbas dibûn. Hin jî weke rewşa Kurd li siyaseta navnetewî gelek dehiye ji yalî xelkê Kurd de ji vê siyasetê re çêbû û dehiya mezin jî ew beşê Kurdistana Sûriyê bû. Lê bi rastî heva gelek xitwe xitwe dixwazê ku me re dîrasat li ser bikê ev çawa çêbû di her merhelakê de bi çi şêwazî hate kirin. Îro nî yanî wek dibêjê îro çi tê xwastine. Na di Herekeyê siyasî bi gêştî ne ku herekê siyasî tenê perçe ye. Rewşenbîrê Kurd li Sûriyê perçe ye. Civakê Sûrî bi gêştî perçe ye. Em dikanin vê yanê em gerek ev sîstemê emnî. Nîzamekî emnî ku li Sûriyê heqa sal hukm dike, civakê Sûriyê tev perçe kiriye. Partî perçe kirine, rewşenbîrê Sûrî ne yek e. Îro nî em bi şeklekî pir vekirî dinirine. Yanî civak tebîetê va sîstemina wena ye. Ji ber vê jî îro tê xwestine ku firseteke baş ketiye dest. Ew xîlafatên di tewecihê siyasî de xîlafat hene. Îro hinek partiyên siyasî di hinek dema de xwe ji bo dewletê hîwar xwe hazir kirine. Hinek partiyan refit kirine. Hinek li gel xwe pêşandana ne. Hinek dixwazin pêşandana bidin sekinandine. Hinek dixwazin ev şoreş pêş keve. Quwata xwe çendî kêm zêde em wê nîqaş nakin. Îro nî di reya min de tê xwestin ku du bewadêr di nav hereka muareda Sûrî bigihêştî em Kurd jî ciz dikin ji wê muaredê. Du bewadêr hene gerek em vê bibînin. Qismek ji opozisyona Sûrî yani Ereb, Kurd hemû di nav de dixwazine li ser va încazatê ku îro şoreş çêdike bixine bin mesalihên xwe yê hizbî. Yanê va încazê ku xelk çêkiriye bixin bi bercewendî siyasetê li ser îbrazkirinê siyasetê partiyê xwe ew siyasetê şexsê xwe. Û beşek jî li nav muarede heye, li nav opozisyon heye Belkî wan beşina gî di sefekî de nebûne yek, îtîfaqat nekirine. Lê bi rastî mewaqifê xwe yê siyasî, îlamî piştgiriya şoreşê dikine, xwe cizek ji şoreşê dibîne. Ji ber vê jî di reya me de bi rastî yanê wek dibêjê li pêş şoreş xwe li Sûriyê li çarê Şubatê beyanekî meşhûr me da. Em ji wê rojê de heya niha em xwe dibînin ku em ciz xwe tê dixine navê şoreşê û em piştgiriya vê şoreşê dikine û em dibînin ku em çawa dikarin xizmetê vê şoreşê bikine. Bes ez ê nuqtakê na îro xîlafek mezin heye. Gelek birader pirsiya dike çima hereka Kurdî tefîl nabe? Çima nê hereka Kurdî rêbertiyê nake? Hereka Kurdî niha mihawele dike mibederê têxe destê xwe xwe bike rêber. Lê bes ew li dest çûye. Ji bo di dîtina me de ji bo hereka Kurdî tefîl bibe, hereka opozisyona Sûrî bi giştî tefîl bibe, dibê ku li pişt vê şoreşê bisekine, îmkaniyatê xwe yê îlamî, yê dîplomasî, tecarêbê xwe, xubretê xwe li pişt vê şoreşê bisekine, rêvebiriya emelî di şoreşa Sûrî de herekatê dişebabîne, tensîqatê dişebabîne, gerek hereket xwe bike cizek ji vê şoreşê û piştgiriya şoreşê Belê, bike. Kak Ehmed, bêguman wekû hûn wekû berpirsyarên bilind yên hind aliyên siyasiyên Kurd li Sûriye, hûn tekîd li ser hin dikin ku pirsgirêk heye. Gelo wekû hîn berpirsên van van layenên siyasî ta çi rade we îrade heye? Madem hîn dibînin pirsgirêk heye, çima ev pirsgirêke çareser nabe? Çima tevgerekê hevgirtî nabe? Ez di wê bawerê de me ku tevgera me Kurdî tevgerekî cotarî ye. Yanî ne tevgerekî olperest e bi sazûmanekî olperestî îşî xwe bi rê bixîne. Ne eşairî ye ew jî qiyem û rê sazûman û tiştê wan hene li ser wê dimeşin yanî deh eşîr kanin bigihên ev di di 24 saeta de bernamakê derxin bi yeketiyekê bikin. Ne ew e jî dev ji wê jî berda û medeniyet jî nedîtine. Yanî heta îro ez heta îro bû çar mang Xelk tê kuştin û bi melyona li ser şeqama xelk derketê li dijî rejîmê. Heta îro sê kes ji kutleyekî hizbî î Sûrî li derva pisporoyî ne ne pisporê diplomasiyetê ne. Heta niha diplomasiyet di nav wan de tune. Ji ber wê ez bawer im yanî Ev hereka me pûç bûy ana ji bo em nebîn bela belawî ne na sê sê kutle ne. Bûne sê kutle. Kutleyek nigek li nav nav rejîme û nigek li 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 nav xwe ye. Kutleyek bi fedî dibê em li nav şeqamê ne ne rast e. Ewa dibên rast dibêjin dibê em nav şeqamê ne. Ewa ê li xwar ne ê li ser ê li xwar dikevin nav xelkê pêşana muzahara erêna bê îradeyî qiyade ye. Ewa derket bê hevalê me li jêr in. Hevalê me di ewê de ne. Ewa jî li ber di dil in. Eceb rejîm dikeve yan nakeve. Rejîm neket bê em em ne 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 wan re bûn. Rejîm ket yanî dewrekî întîhazî dilîzin. Taban berê jî gelek min ser vê nivîsandî heval zanin ew yanî em dûm bikin sûcê rejîmê ecîndatê rejîmê di nav belakirinê civakê de hê rast e civak bela belayî ne. Lê ez tekîd bikim tecrûbak me kir sê heva çem çar heva li vir hazir in. Em çûn kongira Intaliya 54 kes me hevdi nas nedikir. Di çar saeta de Me hevdi nas kir, em bi projeyekî daketin kongrê û em bi ser ketin li Entaliya, me hevdi nas nedikir. Wa bû ya na heval no. Eger dilî me bixwazê ji bo serketinê Kurd wê bi ser kevê, lê dîsa ez ê bang bidim li ser vê ebê qiyadê hereka Kurdî îro bigihên hev berî siba û eger nebin wek rejîm dikeve ew jî dikevin. Belê Kak Mihemed weko Kak Ehmed îşaret pê da ev lêk cudabûna di navbera tevgera siyasî ya Kurd ev îzdîwaciyeta karê siyasî di demekê de ku ew dibêje pêyekî wan di nava rejîmê de pêyekî yan li derve ye. Ev e ta çend bandoriyeke nerênî ya xirab li ser çarenivîsê gel li ser pirsgirêka Kurdan bi taybetî li Sûriye ku ev guhertinên hindê bingehîn çêdibin heye gelo? Belê me li ser mesela me û partiyê me û tevgera me yani bi nerîna min em zêde ser deng em xwe pê re rahat dikin lenî hêviya me tê de gelek qels di partiyê me de. Ji ber wan di mirêka rejîmê re li xwe sêr kirin û xwe di mirêka rejîmê re dîne. Ew îro nikarin derkevin meydanê û li meydanê xwedî şoreşê derkevin. Lê ew xelkê me jî xelkê me yî şerê jî gelek rêzê jî jê re digire. Em ma ji wan pir nezulmînin, wan xelatiyê mezin jî nekirine. Em bin yanê xelatiyên di derbarê milet de kirine ya milet dane kuştin ya filan neketine wê xelatîna jî dibe em yanê minsif bin di heqê wana de. Lê heta niha jî dibînin yanî berçav e hîr û her zarokekî jî pirs kir dibên jiyan ji vê rejêmê re nema. Lê ez nizanim heya niha hin partiyê me hene hîn jî li ber agirê rejêmê xwe germ dikin. Ez fêm nakim eva li ser çi esasê we mane ez nizanim. Yanî berê di di şera û cenga de dibê wexta lehengê şer dimir ew li ser espê girê didan ji bo dijminê wan hesaba jê re bikin yanî. Ev rejêma jî wek ez pê dihesim ev rejêma ketî wek heykelê wê hiştine û hîn partiyên min hesaba ji wê heykelî re dikin. Ez hêvî dikim yanî ev partiyê me hîn jî derfet heye ji ber miletê me miştera got şer'a me yî Sûrî miletekî kurdperwer e û hestekî netewî berz li cem wan heye ronakbîr in naxwazin yanî zû zû tevgera xwe bidin piş xwe yanî hîn jî hurmeta wan dikin yanî di vê vê şoreşê de eger ew kanibin xwe bidin hevdi û xwedî şoreşê derkevin dîsa jî derfet destê wan de heye. Lê ez bawer dikim wekî rejêmê di di hefta pêşin de ew çaksazî kiribana ew îslahata kiribana wê jiyana xwe dirêj bikira. Partiyê me jî heya niha jî vê fetira nêzîk jî kanibin jiyana xwe dirêj bikin dibê li şoreşê xwedî derkevin û eger dernekev jî carek din nikanin vegerin qiyada miletê xwe bikin. Belê Şêx Murad, bêguman li kevin de heya niha yekî pirsgirêkên serekiyên Kurd negihine hedefên xwe ew lêk hev dûrketina navxweyî bû. Di demekê de li sala 1991 ku rejêma Be'es, rejêma Iraqê rejêmekî gelek dirinde bû li hemberî gelê Kurd, rewşek hate rojevê. Kurd şiyan hemû aliyên siyasiyên Kurdan her çend nakokî jî hebin di çarçovê tevgerekê bi navê Berê Kurdistanî kom bibin û xwedî stratîcekî hevbeşê kar bin. Di heman dem de ev bere hate dabeşkirin. Karê siyasî û yê meydanî û karê dîplomasî li derve. Hem li derve xebat dihate kirin piştgiriya nêvdewletî bi xwe bîn hem li navxwe jî xebat dihate kirin gel bi arasteyekî baş hem bidin bi wayî gel bi yek deng û yek reng serhaldanan bike. Di niha de li Kurdistana Tirkiye Em li Bakurê Kurdistanê li wê jî gel tevger heye. Tevgerek heye heta heta hedekê gotarê wan yê wekhev heye. Li Kurdistana Sûriyê jî yan ku Kurdistana Rojava ta çend girîng e di niha de li wir jî gotarekê muşterek hebe. Hûn wekû kesayetiyên navdar yên yên wê parça Kurdistanê pêwîst e li ser hewe çi bêde kirin gelo? Kujen alî yanî? Aliyê xirvekirina van hemû aliyên siyasiyên Kurd girêdana konferansekê di çarçovê vî konferansî stratejiyekî hevbeşê karê danin bo vê parça Kurdistanê. Ê bi Xwedê yanî îro waqiek heye, Tirkî heye, Sûrî heye, ev dewlet ne bi ser xwe ne. Kurd jî di nav wan de dijîn. Divê em karibin pirsgirêkê Kurda. Her yekî em paytexta wî bajarî em hil bikin. Yanî weke Kurdê Sûrî em bi quwet em dakevine Şamê û em Şamê pirsgirêkê xwe em hil kin. Kurdê me yî Tirkî dakevine Enqera û xwe bikine yek û meseleyê xwe li wir hil kin. Îro tiştek ji me kêm nîne. Ji xeyrî tifaqa me ji me kêm e. Îro her kes di minê Tirkî de be yan di nava Sûrî de be hesaba ji Kurda dikin. Xwedê ku Kurd zanibin ku çi dixwazin, Xwedê ku armanca xwe bikine yek, wê karibin bi her kesî re bidin û bistênin û tiştê ku bixwazin ew ê pêk ên. Me tecrîbe ne piçûçek yanî mesela me otomerê Antalya em zeîf bûn, em ne ser hevdû bûn. Bes di deqa de em zû me hevdû nas kir, me zû hej hevdû kir, me zû bi hev re kar kir û ji wilo em serketin. Roja ku em pişta xwe bidine hevdû em ê bin av bin. Roja ku me destê xwe xiste destê hevdû de ev ji me tenê kêm e. Ez hêvîdar im ku îro kongrekî kurdî çêbê em karibin dilxwazê xwe em diyar bikin û em mufawedê bi xeyrê xwe re em bikin. Ne ku enî hîwar rast e gotin hîwar zeîf bûn me ye. Kes hîwarê ji me naxwazin ji ber em qewîn in. Xelk ji me ditirsê. Xelk ji yekîbûna me ditirsê. Xelk hesabê yekîbûna me dikê. Ji ber wilo daîmen me ji hevdû didizin, me ji hevdû direvênin. Ji bo ku em şiklekî em newne bandorekî wilo xweşik em çênekin ji bo ku karibin me yanî bidizin. Seyidna Elî çîroka gelekî xweş dibêjê. Dibê behsa sê gaya dikê çilo şêr ware bû heval û şêrê talî got ez hatime xwarin roja ku gayê spî hate xwarin. Îro Kurd di vê merhelê de ne. Ku bi hevdû re kar nekin wê hemû êne xwarin û cih ji war namêne. Belê bêguman Kak Hecî, di demê dêr zeman de Kurd dibêjin yekgirtin tenha mercê serkeftinê ye. Û wek ku Şêx gotî bi çend deqekan Kurd şiyan bibine yek û bernameya wan hebe û tesîra xwe jî ya baş hebe. Gelo bi salan nebû Kurd nabine yek? Bi salan nebû tevgera siyasî ya Kurd nabine yek? Bi salan nebû îradeyeke wan yê pas pês nebe bibine yek û yek xîtaba muşterek hebe û bi bandorekê bihêztir hebe li ser rewşê? Yanî bi min wayî dibê mirov îtîraf bikî. Hecmê me çi ye? Qewetê me çi ye? Dibê mirov ev wext hatî yanî tevgera siyasî îtîraf bike ku nema bikaribê rêbertiya vê civakê bikî. Eva pir berçav e, pir zelal e. Eger îro li Rojavayê Kurdistanê bi hezaran gênc, xort û keç li kolanan in, bê ku agadarî tevgera siyasî bikin ya da bê ku îznê ji tevgera siyasî bigirin û xwepêşandan bikin û di astê tensîqê de û hamahengî li gel xortin ereb û diruz û çerkes û nezanim giştin wê astî dîmek em giştin wê qenaetê ez yek ji xwe ku min li xebatekî siyasî gelekî demdirêj kirî Ez îro giştim vê qenaetê ku di tevgera siyasî de di rojê îro de nema bikaribî rêbertiyê bikê. Ji bo vê dibê em firsetê bidin ew gênc, ew xort, ew tebîra bîrûçûnê xwe bikin. Yanê rêza me hey, îhtîrama me heye. 57 sal gelek ji wan kesayetiya kar kirin û xebat kirin, mandû bûn. Lê ema qenaetî yanî waqiî ku îro siyasî li Rojavayê Kurdistanê heye û ew teqîda ku di zirûfî siyasî nêvdewelî dewletî û îqlîmî de heye, ev tevger nema bikaribê bi rêva bibê. Ji bê dibê îtîraf bikê ez nikam bikim. Yanê bi wateyekî din dibê xwe hel bikin. Va bi yanî bi curet gerek em bêjin. Tevgera siyasî biborîn li hemberî Rojavayê Kurdistanê û li derva jî dibê xwe hel bikin. Îtîraf bikin ku em nikarin vê pêvajoyê bi rêva bibin. Ha li vir de Kek Mihemed zor tişkî girîng got. Ya dibê bi lez li ser tawlekî mustedîr tev danişin û rexnî hevdi bikin û bikaribin ji wê doxê gunahê derkevin ya jî dibê xwe hel bike û firsetê bidê va gêncin yê ku bi xwîna xwe, bi canê xwe, bi eqlê xwe, bi îrada xwe siyaset ketine nav kolana û daxwaza rûxandina rejîmê dikin, dibê mecalê bidin wan. Ha em nabêjin van xerab in, van ne baş in, ema şekil yanî ew ardiya ku li ser va tevgera siyasî hatî çêkirin û teşkîla wê nikanê persîvê bide. Belê kak Saleh, kewate di niha de bawariya ma bawariya ma ye ku di hîn bikar bina ku layênên siyasî rêbera tê gel bikin. Eger bawariya nema be gelo di niha de bi taybetî li herêmên Kurdan Li Rojavayê Kurdistanê tevgerên gencan hene. Ev e rêberatiya xwe nîşandanan dikin. Gelo hîn berhev in vê rêberatiyê radestî wan bikin û wan qebûl bikin? Taban. Hereka me herekekî nuh e, taze ye. Ji tecribekî kevn hatiye û herekek hatiye avekirin. Hêvî û umûdê wê yek jê ku bikaribe nislekî nuh derxîne, bikaribe ew nislê nuh pêşkêşiya şoreşê bike û şoreşê bi ser bixîne. Ya hereka siyasî bibe enternatîfê hereka siyasî ku bikaribe bi ser bixîne. Hedefekî yek jê ew e. Ber vê tenzîma me tenzîmekî amûdî nîne. Amûdî nîne, tenzîmekî ufuqî ye. Yanî ji muessesata hatiye avekirin. Muessesa xorta, a jinê, a elamê, heta di aliyê dînî de, di aliyê iqtisad de gelek muessesat hatiye avekirin. Sîstema me bi vî şeklî. Di vê nîzamê de her kes ciyê xwe tê dibîne. Ji ber wê ewlewiyatê Wîfaqê Demokratî Kurdî Sûrî ne pêşkêşiya gênca bike, gênc vê şoreşê ser bixîne û ew mecal û rê dide. Niha gelek muneseqiyatê xorta hene, dixebitin. Di mentiqa Cizîrê de dixebitin, di Amûdê de, di Serêkaniyê de, di Dirbêsiyê de, di Dêrikê de, li Helebê, li Efrînê, li gelek ciya haziriyê wan mezin heye û kar dikin. Belê kak Ber Salih vê diyar ez dixwazim vê nuqtê timam wextê me bikim. gelekî hindik maye. Biborîne Ez kes dixwazim vê got. nuqtê timam bikim heger Tamam. mecal hebe. Heger îro em mecalê nedin xorta sibe xort wê wê vê herekê tune bike. Wîfaq jî îro kîjan hereka kurd di Sûrî de temsîla temsîla miletê kurd bike û temsîla xorta bike em musteed in wekî Wîfaqê Demokratî Kurdî Sûrî em xwe hel bikin tevlî bibin. Kak Neşet, tu weko sekreterê hizbeka Kurd li Sûriye, bo çûnê to çi ne li ser vê çandê? Bi rastî min di destpêka xeberdana xwe de got ev şoreşên bi navê Bihara Erebî hin li hemberî ew rewşa bêçarebûn ya opsîyon bû û li hemberî rejîm bû. Îro ev rewşa ku li heye di dîtina me de dibe ku partiyên siyasî di yek nuqtê de di piştgiriya şoreşê de bibine yek. Em bi xwe dibînine ku em dibînin ku şoreş Ev qiyada meydanî ya şarê Asûrî Hereka Şebabî ye, piştgiriya wê şoreşê bikin, îmkaniyatê me yî ku di çi mistewê de hebin têxin bin xizmetî wê şoreşê û ew şoreş ji partiya jî mestir e û şoreş ji kitlatê siyasî jî mestir e. Em dibên ku her tişt ji bo xizmetî şoreşê. Kak Ehmed, hûn çawa qebûl dikin tevgera niha ewa ku serpereştiya xwenîşandanan û handana gel dike bo çawa dike bi destveînana mafên xwe di hundirê welat de. Eger bi kurtî. Eko ez bi kurtî bibêjim bê bê wek dibê lef û deweran Sûriyak nuh ava nabe eger Kurd ne şerîkê wê bê. Ewa bira dilî Kurd hemû safî bê ji vê û xelkê Kurd amade ye bo hîwar û bo diyalog û bo diplomasiyet û opozisyonê Sûrî jî ew ê demokrat jî ew jî gihîştê qenaetekê ku Sûriyeke nuh bê Kurd ava nabe. Lê çend mafê me tê de bi cî dibe ew e îcar dibe em amade bin jê re. Qet tirsa min ji duwarojê Kurd tune li Sûrî. Lê te ew bawerî heye Kek Mihemed, te ew bawerî heye ke Kurd bikarbin bi vê bi vî awayê niha yê siyasetkirin û xebatkirinê di pêşerojê de bibine ew hêza bi bandor wek Kak Ehmed dibêje? Ev çalakî dibin ji vir û ji wir yanî di nav genca de di nav pisporên miletê Kurd de yanî ez bawerim niha jî behs dikin kongreyekê ji aliyê evê pispor de yanî li Ewropa were kirin yan li derdorê welatên derdorê werin kirin. Ku kanibin di hundir de jî mihewelatin hatin kirin ku kanibin bi bi tensîqiyatê gencan re xurtê Kurd re yanî kanibin li hev bikin û kanibin hinekî serpereştiya vê şoreşê bikin. Lê ez carek din jî dibêm ew Kurd bi rastî 4 milyon Kurdî rû di hundirê Sûriyê de ne ku yanî karek wexta Kurd yek bin karek bê Kurda di hundirê Sûriyê de nabe yanî Ez bêm Kurdê kanibin tehdîd bikin ji serokê wezîr de û hetanî serok perleman û heta yê din. Eger ew nebin îtîlaf bi bi cemeta serok hikûmetê re nikanin hikûmetekê teşkîl bikin. Wexta Kurda jî wan hecmê Kurda dî wexta hevala behsa Kongreyê Entalya kir. Wexta Kongreyê Entalya de Kurd bi rastî yek jê gotin ew Kurda di du deqa de lev dikirin bi rêz Şêx û Kek Ehmed we gotin. Ji ber ecindê partiya zeîf bîn di nav wê Kurdê çûne Entalya de ji ber hereka Kurdî tevgera Kurdî piraniya wan muqataa kiribûn yanî beşdar nebûbûn. Ji ber wê ew ê din hemû kurdayetî dikirin yanî ew ê kurdetiyê bikin zû kanin bi hev digînin. Yekser kiştin hev de. Şêx dua pirsiyara me li cenabê te ev e. Tu li piraniya wan konferansayê Antalya jî Stenbolê jî berhev bûyî. Gelo bersiva wan aliyên di nava wan de bi taybetî aliyên erebî bersiva wan çin bû? Pêwîst e kurd di niha de çawa li beramberî wan xwedî projekt û xwedî stratîcekê karî hevbeş be? Ew dixwazin kurd qurbane bidin, kurd ji wan re çepka din û di ber wan de xebat û kar bikin û tişkî nedine kurda. Mixabin ev yanî ev ereb ê ku em bi wan re hazir bûn, ê ku me ew dîtin, em di sê roja de di Antalyayê de rast e me kongrê Antalyayê me bi ser xist, bes sê roja de em ser beyan li Xîtamê em dişixulîn. Qîma wan nedihat ku bêjin kurd hene yan kurd duwemîn milet in di Sûrî de. Ev sîqet bi wa kesa nayê kirin. Lakin ez bi hêvî me ku Kurd înşeallah wê bine yek, wê bine xwedî hêzek, ji ber ku gur hewa hate ser kerîk pez, wê bê hemdî xwe ew keriyê pez wê xwedê ser hevdu. Ji ber mumaresatê we, ji ber ku vê şofîniya ku di qarşiyê me de, di aliyê me de xwe dikinê ku dixwazin mafê me winda dikin, înşeallah em ê Kurd em ê bine yek înşeallah. Belê Şêx Murad Xeznewî bêguman temaşevanê nêja kurê Şêx Mihemed Me'şoq El Xeznewî ku li 2005 an wekî yekî kesayetiyên gelekên navdarên Rojavayê Kurdistanê li Qamişlo ji aliyê Hêzên Ewlekariya Sûriyê ve hate şehîdkirin. Em gelek gelek spas bo berhevbûna mêvanên me ji wana Şêx Murad Xeznewî Serokê Saziya Şêxê Şehîdan bo gotûbêjkirin û lêborîn û nûkirina olî, her wiha Neşet Mihemed Sekreterê Hizba Wîfaqa Kurdistan li Sûriye, Salih Sofî Endamê Mekteba Siyasî ya Hizba Wîfaqa Demokrata Kurd li Sûriye, her wiha Ehmed Qasim Nûnerê Tevgera Çaksaziya Kurd li Sûriye, Hecî Efrînî Rojnamevan û Mihemed Hemo Ronakbîr. Gelek spasiya berhevbûanan dikin ku li ser dawî pêşhatan li Sûriye bi awayekî giştî û bi taybetî li ser pirsa Kurdan gotûbêj kirin. Heya hevdîtineke din her şad û bextewar bin.